Yani em tevbune rızgar ji xewê em dibin şiyar ji hevdikin dostûne yar dibin welat xwedî biryar Newrozê yani azadî yani cejna gelê madî herkes bû dilxweş û şadî pîroz belgelê Kurdî Newrozê û pîroz cejner royeke xweş e xweş bejne keçi xurtan nêrûjine cil û bergin Kurdî bejne Newrozê geşto bû tave mere nas kir me yek gave